Wekî her kes dizanî bîneran hêja piştî ku agir li daristanên Laziqiyê û him jî Hemayê gur bû, hikûmetê nikarîbû wê derê kontrol bike, yanî nedikarî wî agirî vemirîne. Rêveberiya Xweser jî ragihand ku ew tîmên agirkujê ji Bakur û Rojhilatî Sûriyê dişînin wan herêman ji bo ku alîkariyê bikin û ew agir vemire. Lê belê hikûmeta veguhêz rê neda tîmên agirkujê yên Rêveberiya Xweser ku him derbasî perava Sûriyê bin him jî Hemayê. Piştî bendewariya sê rojan li benda bersivê ji ber ku bersivîna nehatibû dayîn hikûmeta veguhêz tîm vegerandin. Qebûl nekir ku ber bi wê herêmê ve biçin lewra tîmên agirkujên Rêveberiya Xweser derbasî herêmên xwe bûn yanî vegeriyan cî warê xwe. Yekîtiya Şaredariyan a Rêveberiya Xweser bi daxuyaniyekê diyar kir ku di dema ku gelê wan yê peravê bi daxwaza alîkariyê ne yanî pêdiviya wan bi alîkariyê heye, hikûmeta veguhêz rê nade destekdayînê. Gerek siyaset ji karê mirovî bihata bidûrxistin yanî dûrî siyasetê bihata hiştin ev meseleyên mirovî çimkî xebata wan ji bo parastina gel û axa Sûriyeyê ye. Yekîtiya Şaredariyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihand ku rê nehat dayîn ku karwanê agirkujê derbasî herêma Perava Sûriyê bibin û alîkariya vemirandina agir bikin. Yekîtiyê diyar kir ku ew bi armanca piştgiriya xebatên vemirandina şewatê yanî agir û alîkariya xelkê peravê xwe amade dikirin. Her wekî da zanîn ku diviyabû agirkuj biketa herêmên perava Sûriye û Hemayê û siyaset ji karên mirovî hatiba bidûrxistin.